دەستەیە تەندروستیە لە کانتۆنا ڕقای کار دەکە و کلینیکên پزیشکیên berfireh bi nexweşxaneya niştîmanî re bike yek û bixe xizmeta welatiyan. Li gorî desteya tendurustiyê proseya yekkirinê wek bersivdayînê ye li hember pirbûna xizmetguzariyên pizîşkî hemdemî zêdebûna hejmara malbatên ku li bajêr dimînin û aware bûne ku pêwîstî bi dabînkirina xizmetguzariyên sereke di nexweşxaneyê de heye. Li gorî vê yekê desteyê qatên sêyem û çarem yên avahiya nexweşxaneya nû damezrand û bi vî rengî klînîkên berfireh tê de bicih kirin. Her wiha koordînatorê nexweşxaneya niştîmanî ya Reqqayê tekez kir ku tişta ku li ser malperên medyaya civakî derbarê valakirina nexweşxaneya niştîmanî de tên belavkirin nerastin û ekîba tendurustî di karê xwe de berdewam. تم نقل كل الأسرة الطبية من العيادات الشاملة للمشفى الوطني. هەموو تەختên کول کلینیکên bijîşkiyên berfereh dihatin bicihkirin, hatin derxistin. Da ku di qatên nû li nexweşxaneya niştîmanî zêde bibin. Ev berfirehkirin di van rojan de gelekî pêwîst e. Ji ber ku bajar rastî gelek rewşên nexweşiyê tê û bi taybetî piştî hatina koçberan. Klînîkên bijîşkiyên berfereh ji bo nexweşiyên giran û yên demsalî hatibû amadekirin. Lê şikur ji Xwedê re niha ew nexweşî neman. لو ما تخت جور درخستين وما لفر بجه كرين. فالأيام هاي الحمد لله ما في أوبئة ولا أمراض، حاليا ما فيها الأمراض هاي كامل.